Ez di sala 1964 de li gundekî Liceya bi ser Diyarbekir ve hat medinê. Navê gundê me Dingilhewa ye. Gundekî biçûk bû. Li gor gotina diya min dibêje payîzê wextê cot bû. İhtimalek mezin meha sisiyan ya payîzê ez hat medinê. Piştî wê em bêjin herhalde du sê sal bûme mala me birine evê birine gundekî Bismilê. Du sê sal jî em li wir man. Çûna wir nayê bîra min belam ji wir veger tê bîra min yani wek xewn tê bîra min ew gund jî piçek tê bîra min hindek tê bîra min. Paşê em hatin gund birayê min ê mezin zewcandin daweta wî kirin. Bu me qîza xalê me bû û tayîna birayê min derket çû gundekî Antabê di navbera Nîzîpê û Antabê de gundek heye jê re dibêjin Arel. Li wî gundî dest bi wezîfe kiribû. Îcar ji ber ku nû zewî jî bû û xanima wî jî tabî yeka gundî bû. Ji bo ku li wir tenê nebînin yan jî zarokek li ber destê wan hebe bavê min ez hildan birim li wir li ber wan hêştim. Birayê min ê mezin û em xwişk û bira em neyhebin. Du xwişkê me ne heft bira ne. Ez di nav biran da ez ê navê me di nava wan de me sê heb ji min mestir sê heb ji min biçûktir in. Çûna Antabê piçek tê bîra min yani ihtimalek mezin ez pêncî nîv salî bûm. Hindek tê bîra min em hatin Diyarbekir ez û bavê xwe em li otelekî man navê otelê Muş Otel bû herhalde tim li wir diman xelkê gundê me wata datine Diyarbekir. û tê bîra min em çûn jî herhalde ez rêda raza me pir baş naybîram yani biçûktî bû. Em çûn Antabê gundekî mezin bû. Navê gund Arel bû wek min got navbera Nîzîpê û Antabê'de gundê Tirkmanan bû. Tabii birayê min jî ji min re xerîb bû. Birayê min nedîbû yani. Birayê min tim di feqîtiyê de bû. 9 sal feqîtî kiribû li derve bû yani xwendinê de bû. Birayê min jî ji min re xerîb bû. Êbûka me jî nû zewî jî bû ew jî ji min re xerîb bû. Herçendê qîza xalê me be jî min nedîbû yani xerîb bû. û ew gundê ku em çûn jî hem ji alî ziman ve xerîb em bi tu tiştekî Tirkî nizanbû hiç yani ji gundê xwe derneketibûm û zarokekî 5 salî yekî Kurd çi zane zimanekî biyanî ê duyem. Li wir min travmayekî pir giran kişande. Çünkü ez ji warê xwe nişkava de derketim. Ji diya xwe, ji bavê xwe, ji birayê xwe, ji kurê apê xwe, ji wan zarokê ku em bi hev re dilîstin, ji nişkava de ez ji wir derketim. Birayê min ji min re xerîb. Bûka me ji min re xerîb. Mal xerîb, derû dor xerîb, zarok xerîb, gund xerîb û zimanê wan xerîb. Tamam, li malê herçendî birayê min û bûka me bi me re bi zimanê me xeber dida lê diyaloga me pir hindik bû. Yani ew ji xwe re nû zewî jî bûn, bi hev re eleqedar bûn. Ez zarokekî wek em bibêjin tiştekî zêde dervayê malê tu ihtiyacekî wan bi min nedibû yani pirê rojan wisa min xwe dida keviya dîwarekî yan jî qorziya goşeya xaniyekî û temaşeyê wan zaroka dikir. Ev 5-6 behê min wisa ez lal mam min nekarî xeber bibim. Ew travmaya ziman heta emrê min ê niha jî li ser min dewam dike. Ev eleqeya min a ziman ku îro heye ez bawerim di bingeha wî de ew travma heye. Ew travmayekî pir kûr bû di rohê min de pir zêde tesîr kir. Hesab bike yani 6-7 me min nikarî xeber bidim. Yani min ziman jî bîr ve kiribû zimanê min lal bûbû min nizanibû tiştekî bibêjim, tiştekî bixwazim. Ez ji xwe re şaş mabûm. Ew pir tesîrekî giran li ser min kir. Tabii ew travmaya zaroktiyê daîmî dibe. Wisa zû zû ji nav yani şekil dide karakterê meriv, şekil dide mîzacê meriv, şekil dide ruhiyeta meriv. Ew bi taybetî ew tiştê zarokîtiyê de bûne ew pir tesîrên kûr
di ser kesayetiya meriv de dikin. Paşê tabii duê demê de li ber destê birayê xwe ez fêrî xwendina elîfbeya erebkî bûm. û hinda zarok hebûn dihatin mizgeftê birayê min îmam bû. Hinca zarok hatin dihatin mizgeftê de ders digirtin, min jî bi wan re ders digirtin. Tabii li wir dîsa ez ew bûm. Birayên bi wan re Tirkî xeber dida, yani zimanê wir dîsa Tirkî bû, min dîsa Kurdî bû, dîsa ez ew bûm. Yani yekê wisa zêde bû, yekê ne ji wan dera. Ew zaroktî li min pir giran bû. Rojekê me li wir du kes dîtin, avahiyek çê dikirin, bînayek çê dikirin, yani xaniyek çê dikirin. Ez dûre derbas bûm, me bala xwe da way bi zimanê me xeber din, bi Kurdiya zazakî xeber din. Ez ji xwe re heyret ma. Ji hatibûn li wir xanî lê dikirin, yani di avahiya xanî de dixebitîm. Devê me vekirî ma, min ji xwe re wisa godariya wan kir. Zimanê mintiqeya me nebû, herêma me nebû, lê min ji wan baş fam dikir. Behsa meseleyek dikir, heta ew mesele hin jî di bîra me de ne. Herhalde yekî qîz ravandibû, wan jî behsê wê meseleyê dikir. Cer tabii wan ji me pirsî got bi Tirkî îcar fitilî ser me de got tu çil me mêze dikî? Ez hema girîn ket çavê min û ez ji wan dûr ketim. Min nekarî ez bi zimanê me ez cewab bidim, ez bêjim ev ez jî ji we me, ez ji we fam dikim, hûn kîne çi kesin. Wan jî nizanbû ku ez zarokê kê me çi kesim, wan got xey ez xelkê wî gundî me. Tabii ew gund jî Tirkman in. Bi vî awayî ez ji ber wan dûr ketim. Paşê demekî paşê em ji wî gundî me bar kir, em çûn gundekî dinê. Îcar ew gund gundekî Oğuzelî bû. Jê re dibêjin Büyük Karacaören. Di wî gundî de ew gund bi xwe Kurd in, Kurmanc in, lê emrê wan ê ku ji bîstî kêmtir in, asîmîle bûne. Demekî ji 20 sal beriya me de li wir asîmîlasyonê dest pê kiriye. Gundekî di navbera Kilîsê û Entabê de bû îcar. Ew Elbeylî dibêjin, nêzîkî Elbeylî bû. Di wir de mezina kurmancî xeber didan û zaroka neslê ku ji bîstî jêrtir e emrê wan, ewana bi Tirkî xeber didan. Heta odaya gund hebû, carna ez çûm odaya gund, li wî odaya gund kilamên ewa pîlaxên berê, pîlaxên Kurdî hebûn. Wana yani müzîka Kurdî, mezna müzîka Kurdî godarî dikir. Lê neslê ji bîstî jêrtir terk kirbûn zimanê xwe. Xulasa min li wir 2 sal mekteb xwand. Ez li wir 2 sal me mekteb xwand, feqet min 3 sinif xwandin. Ew jî wisa bû di sinifekî de, di dersxaneyekî de me 3 sinifa me ders didî. Sinifa 1, 2, 3. Ev 3 qor masa û sandalye hebûn. Di qorekî de, rêzekî de sinifa 1, di a dûdiyan de sinifa 2, a sisiyan de jî sinifa 3. Îcar ez me bi tevayê xwe dabû xwendinê. Piştî wê travmaya ku ewa ez hema ji wê travmayê derdiketim, bi giranî min xwe dabû ser evê. Ser xwendinê, ser axaftina zimanê Tirkî, ez Tirkî fêr bûm û li Tirkî vebûm. û ez pir zû derbasî xwendinê bûm. Ji ber ku min berê jî alîfba xwendibû, ew jî ji min re bû alîkar ku ez û ev alfabeya latînî fêr bibim. Hingê heta ew tatîla serê salê, tatîla Şibatê ez ji evê ez derbasî xwendinê bûm. Xwendina min jî wisa xweşik bû, wisa min xweş dixwend, ji ew sinifa 2 xweştir dixwend. Îcar malima me navê wî Meqbule xanim bû. Ew jî yekem car li wir hatibû bû malim. Sala wî ya pêşîn bû. Min ji nava sinifa 1, ji rêja sinifa 1 helanî bir sinifa 2 de danî. Hingê min 2 salekî de 2 sinif xwendin. Yani min 2 sal 3 sinif xwendin. Ez gelek wisa serketî bûm. Tê bîra me ev 10 qiteyên marşa netewî a Tirkan, tedî dibêjin İstiklal Marşî, me hemû ezber kire. Yani ewa zarokê wan nekarîbûn 2 qita ezber bikin ku her sersibê bi me didan xwendinê, min 10 qita hemû ezber kiribûn.
teb zarokum ez in Kurdîtî nizam çiye, Tirkîtî nizam çiye. Duê demê de li başûr şerek hebû. Şerekî pir giran hebû di navbera hêzê Pêşmerge û Dewleta Merkeziya Iraqê de hebû. 1973 72 73 74 îca rojnamegerekî Tirk navê wî Ewnî Aqdoğan bû xwedê dizane ji bo rojnameya tercümanê çûbû li wir bi Mala Mustafa Berzanî re rûportaj kiribûn bi peşmergeyan re rûportaj hevpeyvîn kiribûn û li gel wêneyan di wî rojnameya tercümanê de wisa wek serî rêze rûportaj hebû heftekî wisa tim diweşandi her roj. Tê bîra min heta manşetê wan jî tê bîra min ev digo pêşmerge reviyan, ev digo Dewleta Iraqê zora pêşmerge bir pêşmerge xwe çiya girtin yani şikestin bû ihtimalek mezin çünkü xeberê şikestinê ev ê bû şikestina pêşmerge bû û birayê min ji ber ku di dema feqîtiya xwe de piçek li bir xetê xwendibû li medreseyan xwendibû îcar medrese wî çaxê tabii wek Üniversiteyê Kurdan bû birayê min ev Kurdîtî beriya min de nas kirbû wî baş dizanî Mala Mustafa Berzanî kî ye pêşmerge kî ne ev Kurdîtî çi ye filan meseleya Kurda yani wek îro nebe jî piçek şê fêm kirbû îcar birayê min diçû wî rojnameyê digir daniya dixwend hingê ji me re jî dixwend tabii piçek min jî bala xwe dida ewan çiyan ku pêşmerge xwe lê digirtin aynı mînanî çiyayê me li cê bûn yani ji min re pir nas dihatin îcar wê demê birayê min ji me re îzah dikir digo ev ya em Kurdin Mala Mustafa dixwaze li wir heqê Kurdan bigire Kurdistanê ava bike û dewlet êrişî wan kiriye ev ihtimalek mezin piştî ew peymana Cezayirî bû yani ew şerek û di wê demê de dewam dikir ev ya hîn di wê dema xwe de yani hîn ez heşt neh salî me heşt salî me neh salî me min Kurdîtî fehm kir ji ber ku min Tirk jî dîtin li wir tabii ew jî di ruhiyeta me de ciyekî wisa qewî girtiye yani di wê demê de di wê emirê biçûk de wisa Kurdbûnê fêm kirin şer dîtin ewa berxwedana pêşmerga dîtin tesîrekê pir mezin li min kirin paşê birem çû esker ez û bûka me em vegeriyan hatin em hatin gundê xwe ew du salê yani sinifa çar û pênc li gundê me mekteb tune bû li gundekî qas saetekî nêzîkî me ez tenê diçûm dihatim min li wir mekteb xwend tabii zivistan bû sar bû serma bû wî çaxê gelek berf dibarî şilî û şilapay gelek bû ez tik û tenê diçûm wê demê jî mekteb serêzve heta êvarê bû wekû niha danek nebû heta roja şemiyê nîvrokî me tatil dikir yani tatîla me ya roj û danek bê roja yekşem û şemiyê jî dane êvarê bû wekî din ez çûm mektebê ez gelek serketî bûm ji ber ku ji Entabê min Tirkiya min gelek xweş bû ez gelek serketî bûm evê demê tabii ev mektebên leylî hene yatılî hene malum ji bo ku ez wan de bixwînim malum çû bi xwe qeyda min di îmtihanê de çêkir ez du jare ketim îmtihanê me qezenc kir bi ser ketim lê sala ku ez bi ser ketim di licê de Erdlerzî 1975 6 Eylûlê bû cer Erdlerzî tabii em çendekî di konan daman nayê bîram çi qas bû belkî me hev ku filan hîna sermayê dest pê nekir me bar kir em hatin Diyarbekir em hatin Diyarbekir di wê navberê de di wê Erdlerzê de ew qeyda min e ew ê jî destê min çû qeyda ku min mekteb qezenc kiribû divê me bixwendana ew qeyda min ji destê min çû tabii em hatin ketin Diyarbekir Diyarbekir deman giran bû û şansê min ê xerab jî çendekî paşê bavê min qeza kir qezayekî trafîkê derbas kir tabii gundî ne nizanin hatin ketin bajar nizanin rê yani çawa rê de herin filan erebê lê xiste ew jî wisa ew bû ewan zarok marokê biçûk îdara wan filan hemû kete ustiyê me de hemû zarokê hûrikin û ê ji min mestir jî sê heb bigo ji min mestirin tedî min got ew ji xwe yek memûr bû ew çû eleqa me ji hev nema yek jî hebû
نه شش هفت سال وندا بو لباجارا شورا دیگریان کیف خو او جی منه دیدید یعنی خیره کی ویش مرت نبو او دنجی اگر احتیاجی کی بو با دهات مالش خورا نان خود خور او جی دچو او یعنی از وسا اوی حسیاتا اوان زاروکا اوی خودی کرنا ماله همول سر استیه مبو از پرت شغلیم تابی مگرانی ددا سر خباته به تایبەتی زivistana el Diyarbekir li loqinta dişoxelîm, li aşxana dişoxelîm û havînê jî evî çaxê li devê çemê Diyarbekir, li ber çemê Diyarbekir tûle dibirîn. Evan tûlê ku bi desta dibirîn. Vî çaxê eva fabrîqeyê ew ê tune bûn. Fabrîqê ku tûle çê dikin tune bû. Ew tûlê çamûr bixwe çê dikirin ji axê pir karekî giran bû, pir zehmet bû. Wî demê ew ê sor, ew ê tûleyên sor ê zamanê berê ez havînê diwan de dişoxelîm pir zehmet be zana têm didim bîra xwe yani ev genc mecê ana nikarin vî karî bikin. û zivistanê çawa ew îş diqediya payîzê yani em bêjin îlonê de falan ku germa zêde ew dibû tabî tûla hişk nedibû wana jî êdî ew îş dida seknandinê îcar ez çim diketim karê loqintê. Loqinte çima baş bû? Min hem nanê xwe dixwar û hem jî yewmiya xwe dikir, min pê debara îdareya malê dikir. Lê di wê navberê de ez demekî ez hebû du sê sal bi şev dişoxelîm. Loqinteyê derê çi ye sersibê heta sersibê vekirî bûn. Wî çaxê Diyarbekir ji bo bajarê em bêjin Mêrdînê, Batmanê, Çewlikê bajarê merkezî bû. Ew hemû mekanên kêfê, mekanên em bêjin ew ê li Diyarbekir bûn. Mesela tê bîra min hebû 20 heb gazîno hebûn. Car heta sersibê vekirî bûn. Derê çi ye wisa heta sersibê wek Beyoğlu'ya Diyarbekir bûn. Yani Diyarbekir berê wisa nebû. Wek îro nebû. Gelek sînema hebû. Mesela Dilan sînemasî hebû. Rojê sê çar matîne yani sê çar cara em bêjin dehan de, saet yekê de, saet sisiyan de, saet heştan de rojê çar matîne her carê du film da lêstinê digotin li rojhelata navîn û li balkana sînemaya mezintirîn sînema. Mezintirîn salona. Te ana ji her hundirê bibîne muhteşem. Gerçi sînema nine wextekî kirin daveta salonê filan. Yani hesab bike li Diyarbekir wî çaxê tê bîra nêzîkî 20 heb sînema hebûn. Hemû dişoxelîn. Diyarbekir navendeke kültürî a welatê em bêjin Kurdistana Bakur bû li vir. Tabii loqinte jî xweş dişoxelîn heta sersibê vekirî bûn. Ez bi şev dişoxelîm. Îcar wextan bi şev dişoxelîm destê sibê êdî kes nedima me paqîjiya xwe dikir û em çûra rû diniştin. Ez sersibê radibûm di pêşiya me piçekî wê de tir kirtasiyeke hebû eyn demê de kitabê edebî kültürî jî difirotin. Navî Karınca Kirtasiye hîn jî heye li Gazî Caddesê. Em bêjin eva kitêbê Ahmet Arîf, romanên Yaşar Kemal. Ez diçûm her carê ji xwe re li wir kitêbek dikirîm mi daniyan ew destê sibêk û betalî çê dibû min li wir dixwend. Ez hîn zarokim ha. Hîn pir zarokim yani em 11 salî bûm min mekteb qedan em hatin Diyarbekir. Di hesab bike ji wir pêva. Îcar ez wisa meraqa me pir li xwendinê çêbûbû. Ew herkê koverekî edebî a Tirkan hebû jê re digotin Yasko edebiyat. Sê heb dihatin Diyarbekir aboneyê yek jî ez bûm. Yani wê demê de çi eleqe yani zarokekî gundî wek min û ji xwe re karker di loqintê de dişuxile tenî ev dibistana seretayî dixwendiye û diçe Yasko edebiyat taqîb dike. Min her roj rojnameyê rojane min taqîb dikir. Her roj deng û basê dunyayê çi biye, çi diqewime. Belkî jî ew wexta ku ez zarok bûm ew wî rojnameya tercüman bidîtibû min ji wir tişt fêr bibûm. Ev li min bibû wek em bêjin nebêjim nexweşî lê wek ev bibêjim bibû demîn yani bibû wek em bêjin hînbûnek bibû wek adetek min tim dunyayê taqîb dikir. Hem ji evê hem ji rojnameyan û hem jî edebî min kitap dixwendin. Paşê demekî jî ez li restorantekî xebitîm jê re dibêjim Pilmen restorant. Ew jî gelek popüler bû
ام بيجن لفي ولاتي چقاس طبقه اليت هبو چقاس ام بيجن لغورا ديار بكر سوسيته هبو ام بيجن بروكراسي هبو همود هات لور ايوارا پیلمن گازنوسه اوا هنرمند مزن دانیان لور yani müzik şi hebu gelek cara İbrahim Tatlıses dağıt yani emusa bu havra ronduştu ha ama gelek hüner dengbe yani strambejin ku Türkiye distren tedve Kurd bin tedve asli wan Türk bin tedve jim bin ama tebejin star matar gelek wan dahatın azlur yani tim em bu havra bu mahanek dikirim li berwan rudiniştin مش خلقير هتقول يعني باور نت كرن از لور دخبتیم بیچار ایواره دخبتیم ساعت 4:30 da diçum min niha da paydost kir. Çünkü işeme hevkas bu. Vakti min edine hevalê me diçûn em bêjin di qehwexaneyê de ji xwe re qumar dilîstin ya jî di kuçê Diyarbekir de ji xwe re peykeçka digeriyan tolazî dikirin. Ez diçûm İlhal Kütüphanesê. İlhal Kütüphanesê hema bêje nîvê kitêba min li wir xwendin. Eser hizbê zû min taştê dikir ez çûm bi kitêb dixwend heta saet dudiyan sisiyan ez mest bûm derdiketim bi şekî jî min tûr davêt ez çûm karê xwe. Ew hemû ji min re bû bîrîkim, hemû ji min re bû em bibêjin zanîn. Me gelek kitêbên ku li wir hene hîn jî millet jê haydar nine min li wir xwendin. Cer li wir du personel hebûn, dijin hebûn. Yeka Diyarbekir bû, yek jî xelkê Manîsayê bû. Carna ji xwe re henek dikirin. Digo ev kütüphane û em her du digo em xizmeta te dikin. Hingî em nas bûbûn çaya me, qehweya me, kurabiya me bi hev re dixwarin. Carna min ji were şeker dikirî dibir. Yani em hewqas bûbûn nas. Keyfa min dihat. Yani min ji xwendinê pir hez dikir. Ew xwendin hemû ji min re bû malzeme, bû zanîn, bû sermaye. Xulasa ew ê ciwantiyê de heftê neh bû ez bawer dikim. Wisa wê demê ewa fîlmên Tirka temaşa dikirin xortê Diyarbekir û ew İstanbul ji wan re dibû merak, İzmir ji wan re dibû merak. Çünkü di fîlmên Tirka piranî li İzmîrê li İstanbulê dahatin kişandin. Di raviyan diçin wan dera. Carna ve diyariyan dahatin ji me re qal dikirin digo em çûne filan derê bêvan derê em geriyane. Ez jî wisa ji min re bû merak ez çûme İzmîrê. Ez çûm salekî li İzmîrê mam. Hîn min cilêt li rûyê xwe nexistiye. Li wir me hindek komeleyê Kurdan nas kirin li Kemeraltiyê. Ev em bêjin ev fraksiyonên siyasiyê Kurdan em bêjin ala rizgarî hebû, dedeqede hebû, PSK, eva PSK ku îro dibêjin wî çaxê navê özgürlük yolu bû. Özgürlük yolu bû. Nizam çi bû tesadüfen ez rojkî di Kemeraltiyê de ji xwe re wisa digerim. Me dît dengê evê tê. Dengê def û zirnê tê û govenda xuya govenda Diyarbekirê lê dixin. Ez heyret mam ez deryekî de derketim qatê dudiya bû wisa xaniyekî du qat bû. Ez çûm me mezekir hene nedê heb genç qîz law ji min meztirin tabî ew hemû xortê üniversiteyê bûn li Bornova üniversite Bornovayê dixwandin. Xortê Kurdanê ji Qulpê bûn, Licê bûn, nizam kî derê bûn em Kurdin axir. Me bala Xwedayê li wir ekîba folklorê saz kirine û def û zirna hanîne li wir provaya evê dikin. Provaya folklorê dikin. Min ji xwe re wisa temaşe kir. Pir xweşê min çû tabî ew ez çend carî din jî çûm li wir. Mesela li wir mi cara ewil ew kitêba erebê şivanê kurmaca dît. Car tabî ew İzmir ez hîn tam genç bûm û li wir min ew komelê Kurdan nas kirin, ew fraksiyonê dusê fraksiyonê Kurdan nas kirin. Heta wek şexs jî me hinek Kurd nas kirin ku ji Kurdîtiyê bêhtir ji Kurdîtiyê ji siyasetê bi siyasetê re alaqedar bû. Tabii siyaseta wê demê ev Marksizmî bû, Lenînîzmî bû, sosyalizm bû, sê teoriyên dünyayê bûn. Yani zêdetir bi ser wan de alaqedar bû lê belê herçendî wisa bû jî wisa be jî hindek tiştê Kurdîtî hebûn. Mesela bêjin wê Riya Azadiyê wê fraksiyona Riya Azadiyê rojnameyek bi navê Roja Welat derdixistin. Metnê Tirkî tê de gelek bûn, tabii Kurdî jî tê de hebûn, Kurmancî û Zazakî jî tê de hebûn.
دیسا لور یکن جار کتابێکی کورتە چیرۆکان دی ئا محمد ئەمین بۆزارسلان بوو navê wî jî Meyro bû min piçek jî xwend tabi zimanê wî gelek nêzîkî me bû hani me baş kurmancî nizanibû jî lê dîsa jî min dikarî bixwînim ew çîrokên wî ev di binhişê me de bê ku ez ferq bikim tabi ew edebiyata Kurdî ew kiribû. Tabii elvir salek mam ez hatim tam em wexta hatin çendekî paşê ev cuntaya 12 îlonê ev cuntaya Kenan Evren wan hate serkar Diyarbekir sosret bû vê demê yani hema bêje di nava du sê meha da xortên ku emrê wan ji 15 bigire heta 25 heta 30 kes nemal Diyarbekir. Hem ê ku hatin girtin zindan tije kirin û beşek mezin jî reviyan xudan alî em bêjin li der û dora li çiya li gunda xwe veşartin beşek mezin jî xwe li sînora qelibandin çûn Binxetê çûn Beyrûdê çûn Ewropayê Diyarbekir nişkeva vala bû yani tê bîra min li Diyarbekir digeriyam ez tenê bûm û çend care polîsan wê demê ez girtim ew kirin hani li ser min sekinên mêze kirin ku ez pir zêde eleqa tişta nakim û ew qeyd meydê min fotoğraf motrafê min jî di nav ewa de derneketin ji wê çendê eleqa xwe bi min nekirin yani dev ji min berdan. Feqet tiştekî muhîm li İzmîrê min gelek kitêbên derheqê şoreşa Viyetnamê de xwendin derheqê şoreşa yan jî ewî berxwedana Polonyan a Fransyan li hemberî Naziyan şerê cîhanê yê duyan da min xwendin ewana pir ji min re ew dan min ku ez bizandim çawa xwe biparêzim li hemberî polîsa li hemberî dewletê çawa xwe mihafize bikim çawa xwe nedim dest çawa bi îtidal bi zanîn tev bigerim ew kitêba ew min navê ji bîr vekir navê wî jî navê nivîskarê wî jî di bîra min de bû ewa berxwedana Viyetnamê dîsa me romana li İzmîrê min romana Maxim Gorkî dayîk xwendibû ew jî pir muhîm bû ji bo em bêjin kesê ku nêzîkî şoreşê dibin çawa xwe veşêrin çawa xwe miqate bibin çawa xwe biparêzin evana pir tesîrekî muhîm li ser me kiribû yani refleksê min şiyar kiribûn ku ez baş xwe mihafize bikim baş îfadeyê xwe bidim bizanbim ji polîs re çawa dibêjim ji evê re çawa dibêjim evana pir faydaya xwe ji min re çêbû ez dîrek rasta rast di nav neketim nav siyasetê lê ewa der û dora wan de diçûm dihatin me ew taqîb dikirin min nivîsê wan dixwendin her çendî wê demê min ji nivîsê wan bi tevayî fêm nedikirin jî ev fêm nekirin ne sûcê min tenê bû çünkü Kurd wexta Tirkî dinivîsînin bi rastî meriv ji Tirkiye wan pir zêde tiştekî fêm nake çünkü bê hemd milletê bindestin me jî wanê vegotinê me jî wanê em bêjin uslûba wana a xwe îfadekirinê birîndar e seqet e tevlîhev e ji wê çendê me pir jê fêm nedikirin lê mineqeşeyê wan wî çaxê hemû li ser evê bûn li ser siyaseta ku xwedêgiravî dê şoreşê bikin dê sosyalîzm bînin dê dinya tev bibe sosyalîzm paşî wê hemû bibin komünîzm û hemû ji xwe zengîn û feqîr hemû bibin wek hev yani wî çaxê xeyalê wan ev bûn xeyalê pir masûmane lê belê rastiya xwe de li Sovyetan êdî sosyalîzm têk çûbû berşikestinê bû xebera wan jê çê nedibû hinek bibûn alîgirê Parti Komünîsta Çînê hinek jî bibûn alîgirê Parti Komünîsta Sovyetan li vir hevdû dikuştin bi hevra şer dikin wî digo ev baştir e wî digo ev baştir e yani min ev hemû di nêz da temaşe dikirim min nêz da didît lê ez bi xwe wek endam nediketim nava wan min wekî sempatîzan qebûl dikirim eçqa sempatîzan bû ew jî bi naqîşe ye tabii min xwe bi silametî ji wê evê xilas kir ji wê cuntaya 12 Eylûlê yani hem min xwe hemet kir min xwe parast û hem jî tabii zanîna min hebû biçekî ew
ji xwendina van kitêban ji tecrübeyê xwe mitzanî ku meriv divê xwe kor korane nekevin nav tişta. Paşî tabii em çûn asker hatin. Di wê demê de jî piştî ji asker hatin mesela min mewlûda xasî dît. Yekî cîranê me hebû rojekî eçibûm mizgeftê me wisa hewşa mizgeftê de em roniştî bûn ew ê meleyê normal meleyê Kurda bû ji ber ku di medreseya da xwendibû helbestê cigerxwîn pir xweş dixwendin. Ezbera wî dabûn. Mesela min ji devê wî beytek wisa ezber kiribû. Digo hengur li baxê xweşîn û meşîn, bilbil li şaxê ihram dikşîn. Wata van beyta nedixwend. Wisa canê min dilerzî. Wisa min heyecan digirtin. Ev heyecan hem aşka Kurdayetiyê bû, hem aşka welat bû û hem jî ew hezkirina edebiyatê bû. Yani hissiyata min hem ji xwendinê û hem jî belkî di mîzaca min de hebiye ez nizanim pir meyla min li ser huner bû, li ser edebiyatê bû. Keyfa min tim ji edebiyatê re dihat. Xulasa ez dîsa dişoxilîm tabî. Karê me pir giran bû. Demana me pir zehmet bû. Tabî ez zewicîm ez çûm asker. Ez zewicîm 28 roj paşê ez çûm asker. Tabî min nezanî zewac çi ye falan ez çûm hatim. Îcar hem em li ser malê bûn 4-5 sal. Ew debara malê hemû li ser me bû. Ez mecbûr bûm bişoxilim. Ez pir dişoxilîm. Şev, roj, wisa rojekî betal nekaribûm bisekinim. Mecbûr bûm yani çünkü ew demana malê ewan zaroka pir giran bûn. Lê di vê navberê de jî min dixwend. Mesela çûm li derve li înşaata dixebitîm tim di binê balîfa min de çend heb kitêb hebûn. Her tim hebûn. Piştre evan bûyerên siyasî ku hîn jî dewam dikin dest pêkirin salên nodî em bêjin. Em giştin salên nodî wê demê ev partiya hep ava bû. Halkın Emek Partisi. Cer cela ewil bi SHP ra bi Partiya Erdal Ünlü ra wisa koalisyon çêkirin û li vir li ser navê SHP ketin hilbijartinê hevdeh bû. Ez bawer dikim hevdeh parlamenter derketin. Ev cara ewil Leyla Zana, Sedat Yurtaş, ev Xetîb Dicle wan cara ewil li ber mizgefta mezin wê demê meydana Diyarbekir ew bû. Li wir mîtîngek kirin. Belê. û ev têbîra min Kek Mehedî Zana, Leyla Zana û Sedat Yurtaş bana bi kurmacî xeber dan. Ew fotoğrafê me hene, bi min re hene. Ez wê demê di nava wan wê girseyê de ez jî temaşayê wan dikim. Têbîra min Leyla Zana wisa fîstanekî gulgulî li xwe kiribû, wisa milê wê qolip bûn, bandekî xweşik jî bi serê xwe ve girê dabû. Pir ciwan bû, pir delal bû û bi Kurdî bi dengekî xweşik xîtabê milletê me dikir. Sedat Yurtaş bi kurmacî xeber da. Mehedî Zana heta ew navaroka xeberdana wan hîn jî di bîra me de ye. Çünkü ez pir xweş, pir ji can û dil tişta guhdarî dikim û di mejiyê xwe de qey dikim. Hingê jî heyecana min nekarî li piya bisekinim. Wisa çokê me versîn, damarê me sis bûn, ez xwe berî çavê min tije hêstir bûn, ez hatim xwarê. Ev eşqa evîna welat bû, Kurdayetî bû. Evan hissî wisa min hîn nû nas dikirin. Tiştekî din jî bibêjim, dema ku li Diyarbekir ev kültura sînemayê pir meşhûr bû. Cer evan filmê Tirkan, wata me filmê Tirkan temaşa dikir, bi rastî Tirk gelek nijadperest in. Gelek nasyonalîst in. Ew hemû eserê wan, hemû filmê wan, hemû em bêjin edebiyata wan, perwerdeya wan hemû li ser esasê nijadperestiyê, hemû Tirkîtî hatiye danînê. Lê belê li ser min tesîrek wisa çê dikirin. Dema ku wan filmê Tirka temaşa dikir, em bêjin Tedîdbê Qara Murad,
Batal Gazi nizam çe evan filmi nasyonalistin yani jiboku ev Türkiye çe bikin ev hemû ev film roleki sereket listin asli xoda Türk herçendi evan filma em dibêjin qey şirketin taybet çêkirine lê belê Wezareta Kültürî ya Tirkan evan bi bütçek mezan evan filma dîsa evan roman momanê wanê nijadperest finanse dike. İcar demek ki van filma temaşa dikir di serê me da di hişê me da di zihniyetê me da Kurdîtî çêdibû. Yani mukabilê wê Türkîtiyê da min jî di hişê xwe da ew çawa bibêjim em dikarim niha tam izah bikim. Yani ew nasyonalîzma wan di serê me da wek di olana xwe wê çê dikir yani di hişê me da di zihnê me da Kurdîtî çê dikir. Min jî Kurdîtî didît. Min digot ev filmekî me Kurda çê bibe ji gere em Kurdîtî wisa bikin. Tabii ki. Dîsa em bibêjin ewa filmê ew ê jî hebûn. Hinek filmê Yılmaz Güney hebû carna wisa di navbere da hinek mesaj didan. Pir xweşê min diçû. Ew filma Sürû hebû li Kurdistana Bakur kişandibû. Ew ya pir tesîrek mezin li ser min kiribû. Xulasa evana hemû kirin ku gelek faktorê din jî hene tabii. Ez hem xwe biparêzim, hem fanatîk hereket nekim, hem bi ihtiyat nêzîkî tişta bibim. Kar û zirara wan ez mihesebe bikim, hîna bikim. Axir piştî salên nodî ev hindek kovar, hinde ew dewa zal bû. Zal dixwast nermayiyek bîne Tirkiye. Hinek kovarên Kurdî derketin. Ya jî kovarên Tirkî bûn carna di dawiyê de hinek tiştê Kurdî jî didan. Ew hevekî kovar hebû medya güneşî bû. Nizam kî derdixistin, ew jî fraksiyonek derdixistin. Ez niha nayê bîra min çend heb fiqreyên biçûk bi kurmancî hinek jî bi zazakî min nivîsîn ji wan re şandin. Ev nivîsîna min a ewil wisa çêbû. Ez bawer dikim nod û yek bû. Ez çima dizanim nod û yek bû çimkî evî salê Vedat Aydınê rahmetî şehîd ketibû. Wê demê bû yani beriya wî bû, piştî wî bû yani ez bawer dikim wê demê bû yani di dema avakirina hepê bû. Me bi xwe Vedat Aydın li evê li ber mizgefta mezin yani Camî Kebîra Diyarbekir wî çaxê belediye li wir bû. Ew avayek li wir heye niha belediye nine li berê belediye Diyarbekir asıl ew bû. Li ber belediyê axaftinek kirin, meşek kirin. Cara ewil meşek li Diyarbekir çêbû. O devletê êriş kir, têk çûn roja dinê dîsa ew kirin. Heta ez jî wî çaxê di nava wê evê de bûm. Ew hingê hêdî ewa min a nivîsînê wisa wek evekî kete ruhê min. Piştre tabî min ji xwe re dikanekî biçûk vekir. Di wî dikanê de wextê min gelek çê dibûm ku ez hem bixwînim û hem jî carna hinek tişta binivîsînim. Pêşî hindek helbest min nivîsîn ji bo bîranînê evan zarokê me yê ku em bêjin di vê şerê de ew bûne ê ku em wan nas dikim. Ev rojnameya Tirkî tedî ülke derdiketin. Di dawiya wî de tedî hinek ew hebûn ji bo bîranîna eva zarokên me yê ku şehîd ketine. Pêşî duwan da nivîsê min ê zazakî şîrê me dûr da weşiyan ê kurmancî ê zazakî tabî ew ülke. Ew ê ku rojnameya ülke. Yani bi zazakî bi kurmancî di rojnameya ülke de weşiyan. Wisa piçûk yani em bêjin bîranîn bi Tirkî yani min navê wan bi Tirkî dinivîsî lê berê ewa helbestekî biçûk ewa paşê ev rojnameya welatê me azadiya welat li dû hev derketin. Ji xwe dewama hev bûn. Yani dewletê yekê digirt wan jî nav dugahara dîsa dewam dikir. Dîsa dugahar nod û çar filan bû. Min daîmî min di welat da dinivîsî. û min hem welat belav dikir li vir li Diyarbekir. Dîsa wê demê ev televizyona Med TV ve bû.
ji Diyarbekir demekir dirêj bi vî navê xwe niha me nûçekîhanî dikir. Têkiliya me hebû, têkiliya me çêbû buware, tabii min got navê min nedin yekê filan min ew bikin. Yekê li cî bû navê wî Zana Serîn ez bawer dikim. Kurkek wisa hebû baş di bîra me de nine. El wir spîker bû îcar min ji bo xeberekê min telefonê wan kir, numerê wan di televizyonê de derketin min telefon vekir min got we evî xeberê hanê xelet daye wisa nine. Ji xwe pir tiştê xelet diweşandin. Yani em bibêjin hanê niha jî wisa ne. Yani bingeha xeberê heye tuneye çawa kêrî wan tê wisa diwe. Min telefon vekir min got ev xeber esla wisa nine. Min got hanê tabii min bi niyeta xwe ya paqij niha jî ez wisa me. Naxwazim tiştekî xelet bête weşandin belav kirin we bala wî heye. Yani propaganda ew tiştekî din e. Tabii ew rêxistin ew ji xwe re gora xwe hereket dikin. Car me pire sohbet kir evî camerî got wala got yek li Diyarbekir hebe got ji me re we xeber me were pêşkêş bike filan. Min got ez ê bikim lê hûn miqatebin. Ez ji we re telefon nakim hûn bikin. Çünkü wî demê me re dikaribû ji PTT dewlet dikaribû ji evê me derxe ku em li kîja numarayê geriyane, li kîja evê geriyane min got bila bi vî awayî sûcekî li ser min tespît nekin. Ew li me digeriyan. Min hem bi zazakî çê dikir, bi zazakî me bi Qemer re çê dikir. Navê Qemer söylemez e. Xelkê Dêrsimê ye. Qemerê Elî digotin yani wî çaxê. Me bi evî heftê carek bi bername wî ew jî zana jî eger tiştekî bibiya li vir ew bibiya li me digeriyan digot dikarî xeberekî ji me re çê bikî min xeber çê dikir wisa zindî min ew dixwandin me pir keyf dikir, pir eşq dikir. Beriya wê jî li Diyarbekir ev dema özel da tedî radyo vebûn. Ev radyo taybet zanî. Salên nodî ew nêzîkî karê min bînayek hebû li wir radyok hebû navê Nur Radyo bû. Ewa genç mencek ku li Nur Radyo dixebitin heta xwediyê wir bûn carna dihatin ber min sohbet dikirin û rojekî min ji wan pirsî min got hûn çima tiştekî kurmanceyî Kurdî naweşînin got wela yek tune filan min got ez bikim. Cara ewil li Tirkiyeyê di radyoyê de mehekî seranser rojê nîv saet 20 deqe bû, nîv saet bû bername bi Kurdî çêkirin. Bername min jî wisa bû min jiyana pêxember ew tedî ji siyara ji ewa min ew dikir dixwend û min beş bi beş dinivisî sî beş beriya fitariyê nîv saet beriya fitariyê dihat weşandinê ew radyo jî ji Batmanê, ji Mêrdînê, ji heta em bibêjin nêzîkî El Azîzê dihat godarîkirinê. Îcar pir keyfa miletê dihat. Wisa reaksiyoneke wisa xweşik dihat ku heta têbîra min ew muzîka ew ê tabii ez jiyana pêxember wisa sohbet dikim min nivîsiye lê ji ber ku ez nexweyame millet nizane ez dixwînim. Dibêje qey ez xeberdanê bi xeberdanê dibêjim wisa bi ton dida dengê xwe wisa min xweşik qise dikir û ewa min jî ew fona min jî ew çi Stevenson heye ew yekî İngiliz e biye Müslüman. Ewekî wî Yusuf İslam ewekî wî heye müzîkekî wî heye dibe sallu ala bedrî aleyna. Evî müzîka wî dabûn ser ew jî pir popüler bû, pir xweş bû. Evî programa min tesîrekî pir mezin li ser Kurdan kir. İşte ez bawer dikim nodu bû, pardon, nodu 5. Nodu 5 ha. Evê radyo programa min radyo nodu 5. Nodu 5 yani pir salê xirdar bû wan sala. Navê min tune bû. Min ji radyoyê re gotibû kî bipirse bibêje em navê wî nizan hatiye programê xwe çê kiriye û çûye. Em zan kî ye çi kes e û me wisa paket program çê kirine em diweşînin. Yani wan jî ji xwe hes dikir. Anê min got bila ez nebim hedef. Min tim xwestiye ez xwe biparêzim. Tu xwe neparêzî mümkün nine dikarî bê bikî. Lê paşê em bêjin dîsa me çi kir jî me nekarî
Nodu şaşazda ecarek hatim girtini demek ki pır direş usa di işkence damam işkence ki pır kadar bu az perişan bum ji işkence derkedim lê min xwe xelas kir min xwe bi serbilindî xelas kir îcar ev xuyekî ecêb ev vê xelkê me zarokên partiyê heye em bibêjin eger ew herin çiyê dixwazin xelk hemû here çiye eger ew dixwazin eger ew bikevin hepsê dixwazin xelk hemû bikeve hepsê eger ew çi zanin tiştekî bê serê wan dixwazin ew tişt bê serê hemû xelkê yani bila xelk hemû têkeve îcar qey yek hatibû mala me mêvandarî wê demê û paşê hatibû girtin wisa çibû ser me evekî çêkiribû wisa ji rûyê wî de yani ez wisa hatim girtinê tabii ez hatim girtinê wisa piştî wê ewa serboriya sosret ez derketim jar ew derdorê me ew xelkê ku normal eleqeyê me bi hev re hebû têkiliya me bi hev re hebû ew ji min dûr ketin tabii min wehm nedikir ku xelk ew xas ji min dûr dikeve yani min digot divê werin pirsa me bikin bibêjin hani derbasî be kefaret be evet te zehmet dî te eziyet dî tu sax ji destê wan filitî çünkü wê demê gelek kes dihat kuştinê tam bereksê wê însan ji min dûr ketin nebêje qey ew jî ji bo parastina xwe ji bo selametiya xwe silava xwe li me birîn silava xwe li me birîn ev çekî tenê ma ew jî li min hani giran hate bi rastî ji min re ew ê xelkê normal ku der û dorê min bû ew ez tenê hêştim lê îcar ew xelkê ku diçû partiyê filan ew dora min girtin ew hatin dora min werhesil gotin were partiyê de bibe rêvebir ez hingê çûbûm rêveberê partiyê nod û şeş bû ez bawer dikim nod û şeş bû û nod û heft nod û heşt nod û neh heta ew wexta ew camêr hate girtinê ez hingê min got edev ji siyasetê miyasetê berdidim eleqa me pê tune çünkü me mêze kir hani em di sehayê da em mücadele dikin em me digot qey kurdîtiye me mêze kir ku tiştekî dinê eslê xwe de hinek destên tarî me îdare dikin yani min viya ferq kir û ji wê çendê min xwe dûr da û bi tevayê min xwe da nivîsînê îcar êdî nivîsê min tedî min nod û pênca virdetir me awêkî birêk û pêk dinivîsî êdî nivîsê min ê berê hinek jê em bêjin reportaj bûn hinek jê ser şehîda bûn hinek jê ser rewşa xelqê bûn lê piştî wê bi tevayê min xwe da ser edebiyatê û kitêba min a pêşî 2001 de li Swêdê çap bû a çîrokan wê demê kitêba min a pêşîn bi Kurdiya Sazakî binêdara Valêre de kurmanciya wî jê heye li bindara biyê tabii milkovara jî dinivîsî milkovara Vateyê dinivîsî ew hinek kovar hene navê wan niha nayê bîra min li Stenbolê derdiketin mesela Rewşenê dinivîsî paşî navê kiribûn jiyana Rewşen û werhesilî kelam ez wê demê dîsa hatim girtinê ez hatim girtinê îcar sernivîsînê yani ji bo ku ez bi Kurdî dinivîsînim ez bawer dikim meha dawî a payîza 2001 bû ez hatim girtinê ew jî demekî dirêj ez di işkenceyê de mam ewa nivîsê min tiştê min kompûtera min vala kirin birin û ew jî yani proseyekî pir zehmet bû çünkü min gelek tişt nivîsîbûm min gotinê pêşiya berhev kiribûm min bi wê jê sazakî berhev kiribûn gelek tişt wergerandibûn gelek tişt nivîsîbûn evana hemû ji destê min çûn ew paşê min dawa vekir heta min bire dadgeha mafê mirova a Ewropayê jî ew jî derbas kirin lê paşê nava wan Tirkan wê demê xweş bû digotin em ê Türkiye beşdarî Yekîtiya Ewropayê bikin filan ji wê çendê pir guh neda min wê ewa min îptal kirin axir nedan min ez pir li dû ketim pir min israr kir min hemû heqê xwe hemû rê caribandin lê min nekarî ewan evê xwe bigirin wê demê dîsket hebûn
ne hab disket tije kirin nivîsê min ji kompüterê min jî vala kirin û sîl kirin yani jê paqij kirin û birin. Tabii ewa xebatê min ew bûn min hemû ew xebatê min sereta bûm, xebatê pir mihîm bûn, ew çûn ji destê min. Lê şikur ji Xwedê re min ji wê rojê virdatir min ewa xwe daîmî dewam kir. Evê demê hêdî me dest pê kir bi dizî me kurs didan. Bi veşarî me kurs didan. Yani me kombûn bi veşarî dikirin, heta çend kombûn li mala me jî çêbûn. Ji wan kursan ez bi xwe di ziman de pêş de diketim, hem jî min kurs dida însanên me ê ku dixwastin kurmancî ya zazakî fêr bibin. Ji vanan min du kitêbê mühim derxistin. Yani ne ku li ser masê ez roniştim min kitêba dersên ziman çêkirin. Ewana hemû di kursan da min 5-6 sal ceribandin. Min ceribandin û neticeya wê ceribandin de ew kitêb derketin. Piştre êdî ji xwe bi tevahî min xwe da nivîsînê. Me 2010 da me komeleyek ava kir, ew komeleya me hîn jî heve. Bi giranî em li ser sazekî dixebitin. Navê komeleyê komeleya ziwan huner û kültûrî. Navê wê Kurd Ziwan Kom. Di çerçeva wê Ziwan Komê de me cara ewil rojnameyek zazakî derxiste. Yani niha kurmancî zû de tê nivîsîne. Em bêjin Newepel. Rojnameya Newepel me derxist. Me rojnameya Newepel 2011 de derxist. Yani piştî ku me komele danî hîn me derxist. Dîsa min koverek bi navê Şewçila tenya edebî hunerî derxist. 16 hejmar mi derxistin. Rojname me 100 hejmar derxist. 7 sala dewam kir. Di wê rojnameyê de min derxistina wê rojnameyê wekî kursekî bi kar danî. Em bibêjin yekî nivîsek nivîsî ji min re şande ya jî dihatû kursa min kursê de wan fêrê xwendina nivîsanina Kurdî zazakî dikirin. Hingê nivîs dişandin, min nivîsê wan redakte dikirin, rast dikirin, her kî derê min rast kiribe min îşaret dikir, min sor dikir û min ji wan re paşa dişandin min got metna xwe ya ku we nivîsiye û metna ku min rast kiriye bidin ber hev, xeletiyê xwe bivînin ji bo ku carekê dinê hûn rasttir binivîsînin. Ê ku ciddî bûn ne yek 367 kesî nivîsên wan di wan 100 hejmarî de derketine. Ji vana 260 zêdetir kes cara ewil yekem car bi min re dest pê kir. Ji van 260 kesî niha 46 kes kitêbê wan derketine. Ê ku yek derketiye, ê ku çar derketine, ê ku sê derketine, ê ku du derketine û ihtimalek mezin ê ku bi min re dest pê kirine belkî qasê 20 hebê din jî ihtimalek ku çünkü dewam dikin wê kitêbê wan derkevin. Yani min Newepel, eva xebatê xwe ziman em bibêjin derxistina kovarê û wek kurs xebitandin. Wek mekteb, wek dibistan, wek ekolek xebitandin. Ez bawer nakim xebatek wisa di nav Kurdan de hebe. Zanî piranî ne hema bibêje hemû weşanên Kurdan li pişt wan siyasetek heye, partiyek heye, fraksiyonek heye. Ême tenê sivîl. Me 100 hejmar derxistin. Tabii em gelek westiyan. Em gelek westiyan em hatin gêjtin evê proseya tedê ev 15 Gulanê de Temûzê de wek darbe çêkirin, wek tiştekî gotin darbe ye ne? Cuntayek li Tirkiye yani teşebbüsek çêbû em tam nizan çi ye, tiyatro bû ya jî nebû em nizanin. Lê piştî wê ew hikûmeta Tirkiye eviya ji xwe re delîve zanî, fersend zanî. Erê. û evekî em bêjin teadayekî pir zor danî. Mesela bo nimune carekî de 10,000 mamoste ji mektebê ji kar avêtin. û bi qasî wan ji der û dorê jî însanê din avêtin. Yani wisa rewşekî pir tûj hate meydanê. Tabii piçekî sistî dûr de ji çêbû lê ez bi xwe jî westiyam. Çünkü barê wê rojnameyê, barê
kovarê dîsa saytekî internetî zazekî.net 2010 virdatir niha jî aktif e hemû li ser milê min e. û di wê navberê de jî xwendina mina mektebê tedî miştera serî de got me behs kir min got ku min nexwend me tenê mekteba dibistana sereta xwend ez rabûm ji derve de me dest pê kir ji xwe re lîsa xwend emrên bû pêncî ez hîn çûm di qeyda xwe min di lîseyê de çêkir min ji derve de xwend 3 salan de min xwe qedan paşê eketim îmtîhanê azmûnê me dîsa puanek baş kir me qeyda xwe ji derve de ji bo beşa ziman û edebiyat çêkir ez niha dixwînim dewam dikim evekî vekirî heye jê re dibêjin perwerdeya vekirî ye ji derve de dixwînî tu mala xwe dişuxulî lê salê 4 care dikevî 4-5 care dikevî azmûnan her ku tu dersa derbas bikî tu sinif derbas bikî nika min 2 sinif qedandine înşallah hani em nemirin salek 2 sal paşê ez ê wan yani mezûn bibim ez hes dikim eger puanê min qîm bikin ez hes dikim master bikim lîsansa bilind bikim keyfa min tê ev piçekî jî ji ew ê çêbû di nav miletê bindest e belkî ji di nav miletê me de belkî ji di nav hinek kesan de wisa ew heye ez çi dinivîsînim ez çi dibêjim dixwazî zêr bibire destê min qelema min ez mêze dikim wek paşgotinî deng tê min divê roşan te 4 sal xwendiye ha erîta min 4 sal xwend ema miştere got min 4 sal sinifekî min 2 sala xwend yani tew ew kêmtir dikin divê yani dibistana sereta jî neqedandiye lê wisa nebû miştere got hani min 2 sinif di salekî de qedandin û îşkenceya dudiyan ez gelek nexweş ketim ew di kezeba min de problem çêbû ez ji wê demê de ez tedawî dibim ez nekarîm êdî karmalekî giran bikim û şikur ji xatirê hanê bi tevayî min xwe da ser van karan ez niha ez bawer dikim 16 heb kitêbê min derketine hindek jî 6 heb ji vana kitêbê çîrokan e yek jî helbest e du ferhengin du kitêbên gramerê ne her wisa axir qasî 14-15 heb jî kitêb min wergerandine ji farsî bo kurdî ji di nav diyalektên kurdî de ji tirkî bo kurdî ji kurdî bo tirkî yani axir ev zimanê ku ez dizanim di navbera wana da me wergerandine farsî jî ez xwe re ew ciyek karê me hebû wê demê fars ji farsê şîa ji ber ku şîa ne û riya Kerbelayê ji bo wan girtî bû tedî navbera wan û Iraqê ji ber şerê ku 8 sal dewam kir tune bû piştî ku Sedam hat şikestin hîn riya Iraqê ji wan re vebû dihatin di ser Diyarbekirê derbas bûn diçûn evê diçûn Şamê Helebê li wir li Şamê mezelê qîza Hazretî Alî Zeynebê heye diçin ziyaretiya wê dikin yani di baweriya şîayan de ew ziyaretkirina Kerbelayê yani ziyaretkirina ew ê ji bo wan muhîm e pir dihatin salê em bêjin rojê 3-4 otobüs dihatin ber min re derbas bûn carna jî li ber min disekinin tabii eleqeyê me çêdibû me ber re sohbet kir û di nav wan de ji xwe re wisa bi riya axaftinê ez fêrî farsî bûm lê min ji wan metnê farsî jî dixwendin gelek di kitêbxana min de gelek kitêbên farsî hene rojname min dixwestin min kovar dixwestin û berebere ez fêrî farsî bûm me edebiyata farsî gelek xwend mesela em bêjin Kulliyata Sadiq Hidayet kitêbê wî hemû li ber me hene heta kitêbê ku niha li Îranê tune li ba me hene çapa 1950 47 bi me re hene gelek şairê wan edebiyatê wan min nas kir û tesîrekî baş li min kirin di edebiyata me da em bêjin tesîrekî baş li min çêbû edebiyata Tirka min gelek taqîb kir di ser tirkîra edebiyata Rûsan edebiyata Fransızan edebiyata
Amerika'ya Latin, hatta edebiyata Araban jî mi gelek di ser Tirkî me xwend tesîrek gelek baş li min kirin. Axir ez xwe wisa hesab dikim. Ez dibêm eger meriv bibe kirdeyê, meriv bibe objektê kültüra xwe, edebiyata xwe, zimanê xwe, tu bi kîja zimanî re eleqeya te çê bibe, ew ji bo te dibe dewlemendî. Heta niha felsefeya min ev e, niha beşê ziman û edebiyata Tirkî dixwînim. Ez vê xwendina xwe dişibim çi dizanî? Tedî Kurdên me em bibêjin diçin li Almanya dixebitin, li wir pere qezanc dikin û tînin li gundê xwe ji xwe re xanî lê dikin. Newsa ez jî aynî vê wisa dizanim. Ez em bibêjin metodolojiya xebatê, Tirk çawa li ser zimanê xwe xebitîne, çawa zimanê xwe tasnîf kirine, çawa edebiyata xwe, dîroka edebiyata xwe nivîsîne, çawa edebiyata xwe analîz kirine, kategorîze kirine. Ez wê metodolojiya wan fêr dibim, ew ji bo min dibe pişt, ji bo min dibe metod ku ez karibim bi vî bi tiştê ku ji wan fêr bûme îcar di zimanê xwe de tetbîq bikim. Yani tu weta nebî kirdeyê objektê kültüra xwe, milliyeta xwe, zimanê xwe, dema tu rastê kültürekî, edebiyatekî, zimanekî serdestê ti nav da tihelî winda dibî. Tu tê bişaftin. Belam eger tu şuura te kemilî be û tu bibûyî kirdeyê zimanê xwe, tu bibûyî özneyê milliyeta xwe, subjektê milliyeta xwe, tu çiqas bi tiştê xerîb ra hevnas bibî, çavnas bibî, ew ji bo te dibin dewlemendî. Wala te gelo di van edebiyatên te xwendî de li van welatan de kîjan edebiyat wala te kişand? Edebiyata Farsa gelek xweşê min çû, ew vegotina Sadık Hidayet ve vegotina ji dil û kûr, ew gelek xweşê min çû. Ji ber ku min ji berê de her ji berê de gelek ji şiir hes dikir û min gelek şeir jî dinivîsiye. Edebiyata min di nesr de jî zimanekî helbestane ye, zimanekî şairane ye. Ji wê çendê ez neşim bibêjim wekû kes falan kesî pir tesîrek li me kiriye, wisa na lê em bibêjin tesîra hemû çi baş çi xerab. Heta ê xerab jî tesîrek li me kirine çünkü elwir çima xerab e. Ez ji ber evê wî jî ez tiştekî fêr bûme. Ez tim dergehê min, dergehê min ê zanînê niha jî tim vekiriye. Ev frekansiyê min tim vekirîne, sinyalê min tim vekirîne. Ez dişêm ji tiştekî xerab jî we jî bikirim, tiştekî kes bikim jê û dikarim ji xwe tiştekî xweşik, tiştekî estetîk, tiştekî bala jî ez dişêm tiştekî bikirim. Yani ez neşim bibêjim niha tam filan kesî tesîrek li me kiriye. Çünkü min edebiyata Amerika'ya Latin min gelek xwendiye, edebiyata İspanyola jî, edebiyata em bêjin İngilîza, a Almanan, a Fransızan, a Rusan û dîsa edebiyata Araban, dîsa edebiyata Farisan. Yani her çi zimanê ku ez dizanim ez karibûme xwe bigihînim, imkanê min rê dane min hemû tişta jê kelk wergirtiye, jê imkan, jê feraset girtiye, jê sûd wergirtiye. Ew wekû kes ez neşêm bibêjim filan kesî tesîr li me kiriye. Lê mesela gelek Kîjan edebiyat pêtir wala te kişand? edebiyata İranê, ji edebiyata İranê min Sadık Hidayet me hemî xwend. Kitêbê Sadık Hidayet bû fîkur, sê qetre xûnûn zam çi segê vîlgerd û wan min hemû xwend. Ahmet Şamlû min helbestê wî xwendin, Firox Ferroxzad helbestê wî xwendin, Sohrab Spêhrî min helbestê wî hemû xwendin. Evana edebiyata modern e û gelek em bêjin edebiyatek xurt e bi rastî jî zimanê Farsî hem rê dide ku ew edebiyatek xurt çê bikin, hem jî ewa wana edebî kevneşopiya wana edebî gelek xurt e bi rastî jî. Niha gelek kes hene ku mesela Sîmîn Danişver, Mahmud Dewletabadî, evana
من هەموو خواندن یعنی هەر یەک تارزێکی وی هەیە هەر یەک vegotînekî wî heye dîsan bêjin edebiyata Kurdan berê min hemû dixwandin çi bi dest min biketa bi kurmancî min gişt dixwandin ji Melayê Cizîrî bigire heta îro ji Ahmedê Xanî bigire heta îro edebiyata me ya soranî ew jî dinyayeke ew jî cîhaneke te divê rasta rast ji soranî be yan jî te divê wergerên ku bo kurmancî hatine kirin min hemû hema me bêje pirê wan min teqîb kirin min xwendin dîsa bibêjin edebiyata Tirkan me gelek em bibêjin ew ê wan edîbên wan min teqîb kirin min xwendin evane hemû li ser min ew çêkirin dewlemendî dikin yani tu her kesekî dixwînî tu tiştekî biçûk detayekî kurahiyekî em bêjin tarzekî tu jê fêr dibî lê teoriya edebiyatê ez pir dîqet dikim teoriya edebiyatê jî pir muhîm e teoriya edebiyatê bi taybetî xelkê Ewropayê serdest in mesela bo nimune navê kişan nayê bîra min mesela bo nimune Roland Barthes analîstekî muhîm e dîsan bêjin Benjamin Adorno û gelekî din ku ana navê wan nayê bîra min evana jî min hemû ez hes dikim me xwendin hani me hes kir ku teoriya edebiyatê fam bikim li gorî wî edebiyata bikar çê bikim bînim meydanê çûnkî korkorankî xweş nine rexneyên pir ji Kurdan re ev in ku Kurd karekî dikin berî ku zanibin ew kar çi ye ser û binê wî teoriya wî bizanibin ew li çê dikin paşî dibên ela çi bû filan yani bi ele texmînkî çê nabe divê meriv kevirekî deyne kevira meriv rast bête danînê ku êdin karibe kevira bîne deyne ser pir Kurdên me hene ê ji min mestir ez belav didim kitêbek nivîsîne ya hemû xeletî ne pir yani xeletî te de gelekin edibên te çima wisa kir te vî karê xwe dikaribû baştir bikî edibê min evî kevirê danîn de êk û li dû min tên bila bê xeletiyê min rast bikin ya êk û li dû te tê belkî heta xeletiyê te rast dike ew di nav xeletiyê te de ji xwe ew bi xwe jî xelet dibe ew bi xwe jî gêj dibe tu karekî bike hindik bike bira rast be gotinekî bibêje bira gotina te rast be siyaset jî wisa ye ew ê me jî wisa ye yani em ji ber ku milletekî direngmayî ne bêguman ez heta derecekî vîya fam dikim çûnkî sosyolojiya milletê derengmayî ji xwe wisa ye seqet e kêm e nuqsan e lê belê xwedê şiûr daye xwedê îdrak daye xwedê aqil daye fam daye feraset daye me em vîya ez bawer nakim ku em xweş bi kar tînin em gelekî tiştê xwe ele texmînkî dikin tabii ki xwezî ez hes dikim ku ev Kurdê me ku hinek kara dikin pir bi şiûr bikin û xelkê me bi giştî jî milletê me jî yani Kurdê me jî çi kurmanc dibe çi soran dibe çi Kird yani zaza dibe çi hewramî dibe çi lûr dibe axir çi ew em bêjin bine diyalektê me biçûktir dibin wekû Şêx Bizênî û ji te re bijim Kakê û Şebekî û filan tabii ki em Kurd milletekî heterojenin hem ji alî bawerî ve aynî ve hem ji alî zimanî ve bo nimune em bêjin Müslüman gelekin baweriya êzdiyatî ew jî dînekî ye baweriya yarstantî ew jî dînekî bi serê xwe ye li Bakur dibêjin Elewîtî axir ji alî zimanî ve jî em kurmanc hene zaza hene her wisa soran hene hewramî hene lûr hene ne wisa dîsa bine diyalektên din hene em bêjin kelhûr hene lekî hene Şêx Bizênî hene Şebekî hene axir ev hemû em milletekin lê ji alî zimanî ve em gelek heterojenin gelek grûbin di nav me Kurdan da hani bêguman welatê me parçe ye em her parçekî dibin destê tehekûma milletekî har dane zor dane serdest dane lê em wekû kes her yek di hendava xwe de dikarin xwe bi şiûr bikin karê xwe bi şiûr bikin eger em edebiyat dikin em pêşî baş bizanin edebiyat çi ye em edebiyatekî baş bikin
ام رسم چه دکن ام تئوریا رسم اوی صنعت رسم هنر رسم ام باش فیر ببن هیوی بکن موزیک وسا شارجی وسا سیاست جی وسا جبر کو ام ببجن ام ملتکی جه هر آلی ده ام نفس سری خوانه کنترل ما نب دست مدایه ام پر زو بلاف دبن لی ام دکارن خو هر یک دهنده و خدا دجی خدا دشون خدا ام دشین ام دکارن خو بشعور بکن چونکه تشتی که ما پیش و به شعوره یعنی حسیات بگمان ده هر کسی ده حسیات کردایتی محققه لی تشتی ادبیجم جه حسیاتی بهتر دوی ام خودی شعور بن کردایتی به شعور ancak باشه کرد ancak دکارن به شعور ببن ملت ام دولت من نیم بجی ام دکارن ملت کی پر خورد بن دولت من نیم بجی ام بندست بجی ام دیسات کارن ادبیات کی پر خورد ادبیات کی پر قوی ام بین میدان و ملت دن را مراقبه بکن اف ممکنه یعنی ام پرشی اوا ام دوی خال ربانی دانینن ام خل زلولی دانینن اف شعور کردایتی تشتی کو حسیات مدکه یک تشتی کو ملت مدکه یک اوه انشالله از هیویدارم پیش روژا مرونی تر به اوه روژ تاری روژ رش براستی جوان روژا هنگی روژ تاری نه اوی صحبتی جی اما نکاری جی دل خواه بکن ام نها دل شکستی نه نها الولات ما شرکی پر دجوار دمشه توپ و تانک و ام بیجن تاره لسر ما بمبا دبارینن ام دبن تحقیرکی دبن ظلمکی گلک مزندانه لی جیان دوی بمشه دوی زاروکی ما لسر هیمه کردایتی لسر اساس کردایتی کردبونا خود دوام کن اتشتکی دجی ببیجم آخر داوی اوا ملت سردست ما اصل خود نابیجم برا کرد بقالن دبیجم برا کردیتی بقاله بنر gelek fark heye. Yani Kürt hebin bila çünkü Kürt jwara lazımın ihtiyacı wan peye, peyustiya wan peye, karê wan dibin, jwara kar dikin, iş dikin, ameletî dikin, askerî dikin, leşkerî dikin, jwara gelek feyda ji her çar devletê ku bi ser meda zalin feydaya Kurda, mifaya Kurda gelek dikî wan nabêjin bira Kürt tune bibin, dibêjin bira Kurdayatî nîm be. Bila Kurdbûn tünebe. Erdek Kurdan dagir dikin dibe bila ev fikri devletdanîne ji serê Kurdan bête helanîne. İnşallah Xwedê alîkariya me bike lê divê berî her tiştî em alîkariya xwe bikin. Em ji xwe re hebin ku Xwedê jî destgirê me be. Milletê din jî destgirê me be. Niha du kes li wir şer bikin yek dest neke xwe tu alîkariya wî nakî. Lê zayıf be jî eger dest bike xwe tu yê herî bikevî navberê yan jî tu herî alîkariya ew ê zayıf bikî ew ê lawaz bikî tu bibêjî ev tu serdestî ew tu xurtî ew zayıf e lê divê tu dest bibî xwe îcar dest birin xwe bi ew jî nabe hema bi çovê nabe bi dar nabe bi enwayî tewir metodê wî hene na tu çovê tu bi dar tu bi kevir nikarî herî ser tankê de xulasa ev jî metodolojiya wî heye ev jî zanîna wî heye eger دژمن دخوازه تا بکشینه واره شری تجی حتی گوشته تجی وی بکشینه واره صلحه بکشینه جماعت بلا به صلح حقی که بچوشه بگیره خلاصه از هیویدارم روژن باشتر دی پیشیا ما ده هبن و از هیویدارم اف کدو امگا ما اف زحمت ما اف برهم ما اف تشتی که مجموع ملت خوانین میدانه دی توشید نچن İnşallah Xwedê karê baş bike qismetê me û Xwedê milletê me jî nede şermî û me jî nede şermî di vê dunyayê de jî di nav milletan da û her wisa di vê dunyayê de jî em rûspî bin em serbilind bin ez gelek spasî dikim